Silav roj baş hevan no çenûçe ku mijbo amade kirine dixwazim pêşkêş bikim. Çil bendame ye Hakan Fidan dîsa dev ji me bernade Hakan Fidan çi ji me dixwaze? YPG sûjbar dike, Rojavayê Kurdistanê sûjbar dike, sûjbariya wî çawa ye? Divê lîstikan xirab dike, tevlê pergalê nabe. YPG kîjan lîstikan xirab dike? Lîstikên ku ne li gor menfaetên Kurdan bin elbet erka YPG ew wan lîstikan xirab bike. Erka YPG ku tevlî pergala we nebe, pergala we eger tunekirina Kurdan be, YPG çawa tevlî dibe? Hakan Fidan. Civîna wî heye li Enqerê, di civînê de çawa xifî em ê ji wara pêşkêş bikin hevan eger hûn amade bin, netêne ev mijar, gelek mijarên din hene, em ê dorê de ji wara pêşkêş bikin. Ya yekem hevan niha ev em bi çend gotina basa vê komîsyonê bikin. Komisyona xuşk û biratiyê û hevgirtina millî û falan bêvan navî çi dibe bila bibe. Komisyon ji 21 parlamenteran pêkite, gelek nûnerên saziyên sivîl jî têde ciyê xwe digirin, weke godar, weke çavdêr. Sê civînê xwe pêkanîne heta niha jî tiştekî berbiçav tune ye, qanûnekî nehatiye derxistin, tu tiştekî pêşkêşî meclîsê nehatiye kirin, yani li ber çavê me tiştekî tune ye. Tenê ji xwe re daxivin, niyeta hev û du dipîvin, kî çi dibêje, kî çi nabêje, partiya CHP ku bi 10 endamê xwe têde cih digire, ya 10 ya 11 ye, herî dawî belkî ji bo 11. Hin pêşniyaz kirin, lê derdê CHP ew e ku bi lez û bez dibe ev sîstema antîdemokratîk ya li ser CHP bi dawî bibe, hemî kesên hatine binçavkirin, serbest were merdan. Ez vê jî bi vê wesîlê bînim bîra we, niha AKP dest pê kiriye şaredarên CHP'yî tehdît dike. Gef li wan dixe ji bo ku derbasî AKP bibin. Tehditekî çawa? Ji wan re dibêje şaredarên CHP re dibêje binêrin. Dengbaşê her tişt temam e? Tamam. Şaredarê CHP re dibêje eger hûn îstifa nekin, tevlî partiya me nebin, tiştê ku were serê we weke Ekrem İmamoğlu ye yan jî weke şaredarê din e. Di derheqê te de dosya me amade kiriye, ji gendeliyê bigire heta tekîliyên xirab ku heta dikare bigêje çarçoveya terorê, em dikarin te ji wezîfê bigirin, em dikarin te bavêjin hepsê. Tehdîtekî wisa li ser şaredarên CHP'yî heye. Ev dibe ku li ser hin şaredarên Dem Partî jî hebin. Mümkün e. Çi dike şaredarê CHP derbas dibe AKP. Heta niha du şaredar yek ji wan derbas bû, şaredarekî din jî niha di nîqaşê de ye. Ew jî derbasî AKP dibin. Mesela nikarim serbuxwe jî bisekirin. Ê derdora Dem Partiyê hin ji wan hene, mesela îstîfa dikin bi serê xwe disekinin. Tabii yani mantıqekî gelekî şaşe, tu li ser navê CHP radibî, dengan kom dikî, millet dengê xwe de CHP de partiya te, tu çi dikî wan dengên ku li ser navê CHP hatine, hemî kom dikî çentê xwe terî difroşî AKP. Di berdêla wê de pera digirî, yan jî di berdêla wê de dibî xwedî imtiyaz, xwedî îtîbar li cem AKP elbet. Lê li derekî din ê welêt jî tu îtîbara xwe temamen wan da dikî dibî 5 kuruş. Pergalekî bi vî şeklî AKP daye dest pê kirin divê em hayedar bin. Yani insanên ku we bihîst ji Dem Partiye yan jî ji CHP ji partiyekî din eger derbasî AKP bibe sedî sed hûn bizanibû ku ne bi riza dilê xwe ye. Gef, şantaj, tehdîtekî heye di berdêla wê de ji ber ku ew kes tirsonek e. Belkî jî normal e. Belkî jî tirs karakterekî însanî ye, mirov dikare bitirse. Lê wextê ku tu karakterê xwe nas dikî ditirsî tevlî siyasetê nebe. Şerm e, etik, exlaq tê de tune ye. Tevlî siyasetê nebe madem ki ditirsî. Wextê ku tu tevlî siyasetê dibî, siyasetekî weke li rojata navîn Tirkiye dibe tu kuştinê, binçavkirinê, girtinê bidî ber çavan. Weke hemî Kurdan. Kurdekî wextê biryar bide tevlî siyasetê bibe, ew Kurd tê girtin. Dibe tu bidî ber çavan. Dibe tu bidî ber çavan ku tu dikarî mal û milkê xwe jî wenda bikî. AKP destayne ser perê te jî, mal û milkê te jî, şîrketa te hebe, şîrketa te jî. Piranî li Tirkiye hevanno kesê ku dikevin nava siyasetên pergalê, pergal wextê ku ez dibêjim ji bilî Dem Partî êdin hemî pergal e.
ev insan bi giranî ya parêzerin ya jî karsazın. Şirketê wan hene. Hele hele şaredar, karsaz dibin şaredar, bi rêya wî şaredariyê jî mal û milkê xwe jî dikin du qatî zêde dikin. Bi îhaleyan, bi rişvetê, bi şiklên cuda dewlemendiya xwe dikin du sê qatî. Ev pergal pergalekî mirov dikare rexne bike şaş e, ne rast e. Mirovekî karsaz nikare bikeve siyaseta şaredariyê. Ne rast e, ne durust e yani. Çünkü dikare menfaatê xwe derxe pêş. Dikare wê demê menfaatê millet bifroşe. Vê mijarê ez zêde dirêj nakim ji xwe tê zanîn. Tenê bila çavê we li ser be, şaredarê ku tevlî AKP bû, ne bi riza dilê xwe yê hevanda. Yek ev, yek jî komisyon heta niha tiştekî berpiçav nekiriye, civîna çaremîn wê were li derxistin, roja sêşemiyê 19 tebaxê. Ku em binirin ji wê derê çi encam derdikeve, heta ku em bi çavê xwe nebînin, mirovên me ê girtî ji zîndanan neyne berdan, em pêşketinekî nabînin. Heta ku qanûn neyê derxistin, beriya her tiştî dibe însanê ku ji dava Kurd û Kurdistanê hatiye girtin serbest birin berdan. Ne tenê ji endametiya rêxistinê. Endametiya rêxistinê tiştekî ye. Ji ber dava Kurd û Kurdistanê ê hatibin girtin ew tiştekî din e. Mesela AKP pir rehet dikare qurnazî bike bibêje kesê ku ji ber rêxistinê hatine girtin em serbest berdidin yan jî em rê li wan vedikin ku werin Tirkiye siyasetê bikin. Tamam. Baş e, sibê du spe wextê ku em vegeriyan Tirkiye di çarçiveya Tirkiyeya îro de. Gelo em ê karibin bi dengê bilind bi rêya çapemeniyê dibe yan jî bi rêyên cuda dibe ez behsa çek nakim. Bê çekdarî em behsa mafê netewî Kurdan bikin. Em behsa Kurdistanê bikin. Rêbazekî xwe îdarekirinê. Rêbaza xwe îdarekirinê dibe xweserî bibe, federasyon bibe, serxwebûn bibe, çi dibe bila bibe, rêbazeke xwe îdarekirinê merû dikare pêşniyaz bike. Garantiya me ya jiyanê çiqas heye li Tirkiye. Ev komisyon çiqas dikare vê misoger bike. Bixe bin ewlekariyê garantiyê. Wana hemî pirsin li pêşiya me ne. Hevan noj ber vê yekê karê vê komisyonê gelekî giran e, ha komisyon van baran digre ser milê xwe nagire ser milê xwe ew meseleyekê din e. Ez bawer nakim. Ji ber ku pir tê gotin ev komisyon tenê bi armanca Tirkiyeyekê bê teror e, tenê ji bo çekdanînê ye. Yani zemîneke hukukî ava bikin ji bo çek werin berdan. Tenê ew e. Ama çareseriya dava Kurd û Kurdistanê tiştekî cuda ye. Komisyon nikare wê bigire ser milê xwe. Ji vê yekê re rê û rêbazeke cuda lazim e. û ne hêsane jî. Hevan ev mesele bi vî şeklî. Niha em derbasî meseleyekê din bibin. Wekê bûyerekî heqeten bûyerekî şokî ye karwanê alîkariyê mirovî ku ji bajarê Caramana ê Sûriyê ew nêzîkî Swêdê ye diçû Swêdayê li rojlatê Derayê dibin kontrola hêzên hikûmeta Vekoez de rastî êrişeke çekdarî hat. Heft însanên xwebeş hatin revandin. Xwarina wan, tiştên wesayîtê wan, xureka di erebeyan de tev hatin dizîn. Li gorî çavkaniya xwe cihî komekî çekdar li nêzê benda kontrolê ya hêzên hikûmeta Vekoez ya Sûriyê karwan dane seknandin. İnsanên tê de ku em ji wan re dibêjin xwebexş û erebe revandin e. Çavkaniyan destnîşan kir ku ji revandiyan kesên ku hatine revandin sisê ji wan hatine berdan lê çar kes hêjî girtîne eqûbeta wan nayîzanîn. Navê wan hene Abîd Ebûfexîr heye, Fîda Azam, Yamin Memduh El Sehnawî, Redwan Zeyd El Sehnawî. Ew hemû jî ji Ceremanayê ne. Aynî çavkaniyan beyan kir ji bo berdana revandiyan peywendî didomin rayedarên hikûmeta Vekoez ya Şamê îdia dikin ne ew in ê ku revandine çekdarên eşîran li pê vê bûyerê ne. Yani ji stûyê xwe davêjin lê çiqa stûyê xwe bavêjin jî hevanno niha ew rêyên ku diçin Swêda Şam li wan deran dêra her ku derê dibe bila bibe dibin kontrola hêzên Şamê de ne. Ji wê derê hêzên Şamê ên girêdayî Colanî berpirsiyar ki revandibe birevîne ama berpirsiyar dawiya dawî de hikûmeta Colanî ye, hikûmeta Şamê ye.
جنیز مهکی و کاروان آلیکاریان جبو سویدای لهرمن دبن کنترل هزن حکمتا و گو هزده دور پیش کرینه هری داوی حیشت تباخیل نزی گنده صحو القومی لروجات درا یوجی کاروان هیوا سور راسی ایرشه که هاتبو ده درباری ویده جی پر آگاهیه که بر فرهنا ده دسیمه ده تونه او وصيه نها اف ايريشا لسر كردان دوه ما قسمه كي جوارا را گاندبو لمرسين ايريشا مالباتي كي كربون پر باوي كي هوانه اف مسئله بقاسي كو تيريد كه ده شاپمنيه ده جيه نگرتيه ده اف مزنبونا و مسئله ورا روجه ورا نقاش کرن مسئله كي پر مزنه بقاسي سي گوندين ترك ايريشا سر مالباتي كي تكن جن زاروك دنا باوندنه تونه بجی نکارن ایرشه تو انسان کی بکن بهنجه تیم پر جدا وکی تل موزیکا کردی گوداری کریه یعنی تو کردی آخفی او دست به لینچ کن لینچ تو چکی مروواهیه بیرومت کرنا انسانانه داویجن عرده او لوان ددن بتک کل بر مرنی بو بتک نها باش بیه yani qet nebe li jiyanê ye lê dayika me birîndar bû kesên din birîndar bûn xortên me êlwê derî birîndar bûn doh me behs kir ku li eynê gundî dijîn ez bawer dikim li eynê gundî najîn ew gundiyên ê Mêrsînê hatine pêşiya wan bahane geriyane stî hevan bi hev re êriş kiriye ser nedeh kesan bifikirin yani ew qas mirovên bêbextin mirovên adî ne ji medeniyetê para xwe nestandine niha bûyerekî bi vî rengî dîsa li Samandağê pêk hatiye li Hatayê êrişa li navçeya Samandağê ya li ser ciwanên Kurd bi hinceta cezayê trafîkê piştî rojekî jî bi hinceta ku Kurdî diaxivin xwestin ciwanan li peravê rûniştî lînç bikin ew zarokên me gencê me diçin ber avê peravê rûdinin tên lînçkirin heqaret li wan tê kirin yek ji mağdûrên êrişan Muhammed Bayram anî ziman ji ber wan nerazîbû nîşanê polîsan dane cezayê trafîkê li wan hatiye birîn destpêkê polîsan pişra jî gel li wan xistine yani kesên nijadperest heqaret li wan kirine bi gotina em Kurdan li vê derê naxwazin ji vir biçin gef li wan hatiye xwarin polîsên dewleta Tirkiye û milletên nijadperest ên li vê derê bûne yek li hemberî Kurdan pêvajo çi dibe bila bibe pêvajo hebe yan tune be ev dewlet bi qasî ku dewleta Tirkan e ew qas jî dewleta Kurdan e mal û milkê Kurdan vê derê de ye keda Kurdan di vê derê de ye xwîna Kurdan di vê derê de ye hemî dewlemendiyên li İzmîrê li hemû deverên Tirkiye ji Bakurê Kurdistanê dizîne anîne wê derê Kurdên me ên diçin deverên cuda ên Tirkiye li pey mal û milkê xwe ne li pey dewlemendiyê xwe ne herkes di vê çarçovê de divê zanibe û hedê xwe zanibe mafê tu însanekî tune ji ber aidiyeta wan êrişê Kurdan bike ha pevçûnên şexsî mümkün çê bibin veya normal e yani Tirkekî Kurdekî ji ber meseleyekî li ser erd li ser erebê li ser şofêriyê li ser rêyên trafîkê dikarin navbera xwe de şer bikin ama mesele çawa dibe aidiyet mesele çawa dibe Kurdbûn ev suç e li her derê dunyayê suç e li Ewropayê jî Almanekî wextê ku di trafîkê de be însanekî re bû xwedî problem ew însan Afgan be Kurd be Tirk be nemîhîme nikare behsa aidiyeta wî bike weke şexs dikare sûcbar bike ev prensîbên mirovahiyê ne lê li Tirkiye însanan para xwe ji medeniyetê mirovahiyê negirtine ji wan re perwerde lazim e acîlen hem jî ji ber ku me eleqedar dike em dibin hedef eger nikarin xwe bigînin medeniyetê kerem kin bila werin Amedê biçin Agriyê biçin Mûşê biçin Qersê biçin Colemêrgê Botanê bila hefteyekî xwe li wê derê derbas kin garantî didim wan ew ê qet nebe bibin xwedî medeniyetê ew ê mirovahiyê fêr bibin eger li wê derê jî fêr nabin bila hinek dim dakevin başûr biçin Duhokê biçin Hewlêrê heta Kirkûkê dikarin biçin li wê derê astiya medeniyetê ew ê fêr bibin hîn bibin dîsa jî eger kapasîte wan têr nake dikarin derbasê Rojavayê Kurdistanê bibin li wê derê hûn dikarin bi medeniyetê re werin rûbirû yan medeniyet we têk dibe yan hûn medeniyetê têk dibin ji ber ku li temamê Tirkiye we medeniyet têk biriye we xilas kiriye her însanên xwedî problem li Tirkiye dawet bikin Rojavayê Kurdistanê bila werin medeniyetê bibînin fêr bibin bila entegre bibin
entegreyn Rojavayê Kurdistanê, entegreyn medeniyetê bibin hevanla. Tu insanekî me ji ber aidiyeta xwe nikare bibe hedef. û kesekî jî nebê xwedî ye. Ev bila bi vî şeklî were zanîn na ew kesê ku biye hedef bayram navî wê dibêje ew ji bo wergirtina telefon û alavên xwe piştî demekî vegeriyanê ciyê bûyerê lê dîsa li wan xistine polîsan gaza îsotê berdaya ser çavê wan destûr nedaye ew alavê xwe bigirin. Faşîzm di dereceyekî bilind e li Tirkiye aniha tê pêkinî. Ev camêr û canikên di vê komîsyona nizanim navî çi de bila bizanibin ku rewşên wisa heye vena bixin mijara xwe li ser vê semîneran amade bikin. Di derheqê mirovên beredayî, polîsên beredayî, miletên nijadperest ên beredayî de bila semîneran li derbixin, bila hedê wan bidin zanên. Çima dibêjim beredayî? Beredayî yani însanên bê prensîbin. Yani serberday ne? İnsanekî li cem wan pîvan tune be, yani pîvanên etîk, exlaq, prensîp, wê demê çi dibe? Beredayî dibe. Em ji wan re dibêjin însanên beredayî hevan. Niha em hinekî behsa Hakan Fidan bikin, YPG dibêje pirsa me ev e kî lîstikan xirab dike? YPG yan dewleta Tirk hevanla. Ka em binêrin kî xirab dike? Wezîrê Karê Derve Dewleta Tirkiye Hakan Fidan li Enqereyê bi Wezîrê Karê Derve Sûriyê Eshed Şeybanî re her wiha bi Wezîrê Parastinê Sûriyê Murhef Ebu Qesra serokê îstixbarata Seleme re civiyan. Sê wezîr, sê berpirsiyar hatine Enqerê civîn pêkanîne. Helbikî Hakan Fidan beriya du sê roja li Şamê bû. Li Amanê jî hevdîtinê wan çêbû, li Şamê hevdîtina Hakan çêbû bu wan re. Ama ev kes piştî Amanê hema alelacele vegeriyane Enqerê hatine Enqerê dibin vegeriyane ji ber ku sibê hetayê verê li Enqerê ne. Her roj li Enqerê ne. Çavkaniya wan li wê derê ye. Ciyê nan dixwin li wê derê ye. Ciyê xwedî dikin li wê derê ye. Ji her alî ve xwedî dikin. Hem mesela pereda, agahî da, istixbaratî de jî xwedî dikin li wê derê. Hedef wan da jî Rojavayê Kurdistanê heye. Hakan Fidan niha vê yekê li xwe Kurtê îtiraf dike. Piştî civîna bi hersiyan re her du wezîran konferanseke rojnamegeriye ya hevpar li derxistin Hakan Fidan YPG wekî lîstik xirabker bi nav kir. Yani lîstikan xirab dike. û da zanîn ew hewaya erênî xirab dike. Sûjbariyekî cidî ye. Hewaya erênî li ku derê heye hevan nû ji me re bêjin ku YPG xirab dike. Hewaya erênî li Swêdayê hebû YPG xirab kir. Hewaya erênî li Şamê heye tonkî nûçe me ji we re pêşkêşkirine. Ê seriyan jê dikin, ê êriş dikin, ê gule dibarînin ser xebatkarên nexweşxanê. Hewaya erênî li ku derê heye? Civîna li Parîsê çêbû hewayekî erênî hebû ê ku xirab kir Hakan Fidan û HTŞ hikûmeta Sûriyê bi xwe bûn. Kî lîstikan xirab dike? Kî jan lîstik? Kî jan lîstik? Lîstikekî em bêjin navê bikin lîstik. Proje. Projeyekî hebû konferansa li Parîsê mesele dibû navnetewî herkes diçû wê derê encamek derdiket. Encam çi ye? Yekbûna artêşa Sûriyê. Yani qesede jî artêşa wan jî dibû yek li ser hin prensîban. Kî xirab kir lîstikê? Hakan Fidan xirab kir. Dewleta Tirkiye xirab kir û pê re jî dewleta Sûriyê da pê wan. Anha ew Hakan Fidan radibe YPG sûjbar dike. Rêveberiya Xweser sûjbar dike. Merû çawa xwesa bêar dibe. Wezîrê Karê Derve Sûriyê Eshed Şeybanî jî İsraîl wekî gef li ser serweriya Sûriyê binav kir. Yani İsraîl gef e, tehdît e li ser Sûriyê. Vaya em bê şîrove bidin. Hakan Fidan çi dibêje em pêşî cih bidin gotina wî. Gotinên berredayî yên Hakan Fidan. YPG lîstikan xirab dike. Tevlî sîstemê nabe hewaya erênî xirab dike. Li vir şerxwaziyek heye. Yani YPG şer dixwaze. Yani me têra xwe şer nedîtiye. Me êrişên dewleta Tirkiye li ser Rojavayê Kurdistanê mecbîr kirine, êrişên Daişê mecbîr kirine, em şer dixwazin ne? Me hemî karê xwe temam kirine, me xweseriya xwe îlan kiriye, statûya me ya navnetewî hatiye naskirin, me dewlet îlan kiriye, tenê şer ji me kê me yani. Ya Hakan Fidan ji van gotinê xwe bawer dike. Madem bawer neke çima însana dixapîne? Em dixwazin pirsgirêkan bi wekî aştiyane çareser bikin. Vir
tamamen derew divê rêlber van helwestan neyê vekirin. Elbet tu dixwazî pirsgirêkan bi rêyên aştiyane çareser bikî. Pirsgirêk çi ye ji bo te? Tunebûna Rojavayê Kurdistanê, tunebûna YPG, YPJ Qesedê ye. Eger tu van pirsgirêkan bi rêyên aştiyane çareser bikî, elbet armanca te ye. Ama mesele YPG ne pirsgirêk e. YPG hêviya aştiye ye. Qesede Rojava ne pirsgirêkin. Hêviya milletên herêmê ye. Hatta hêviya milletên Ewropî û Amerîkiyê jî ji ber ku eger qesede YPG nebe ew Daişa ku hûn piştgirî didin wan weke dewleta Tirkiye li Ewropayê belav dibin. Dîplomatekî Ewropî nikare were rojhilata navê. Yani Hakan Fidan heye wê belkê jê tune ama Tirkiye jî serûbin dibe. Yani Daeş sor dibe êrişê Tirkiye jî dike. Yani insan çawa axwasa ji pêşbîniyê ji texmînên siyasî bêparin. Li rojhilata navîn hêzeke awqasa pak, temîz, paxiş heye, dewleta Tirkiye tercîha xwe li cem wan nake, hebûna wan ji bo xwe weke gef, weke pirsgirêk dibîne, lê Daişê tercîh dike. Weke hevpeymanî, weke hevkar. Yani we fehm kirine bibêjim, min fehm nekiriye. Fehm nakim. Yani dewleta Tirkiye xuyaye menfaetê milletê xwe nafikire. Ji ber vê Hakan Fidan dixwaze pirsgirêkan ew tiştê ku ew ji xwe re weke pirsgirêk dibîne bi wekî aştiyane çareser bike. Em jî dixwazin pirsgirêkên xwe bi wekî aştiyane çareser bikin. Pirsgirêkê me çi ne? Pirsgirêkê me jî hebûna zihniyetekî navendî parêz e. Pirsgirêkê me hebûna zihniyetekî ku jinan piçûk dibîne û mantiqek serdest ku her kesî piçûk dibîne randxur, perexur, desthilatdar. Ew ji bo me pirsgirêk e. Em jî dixwazin va pirsgirêka çareser bikin. Nebûna demokrasiyê, nebûna mafê mirovan, pêşîlêgirtina xwe îfadekirinê, vana hemî pirsgirêkin. Em jî dixwazin van pirsgirêkan tune bikin bi rêyên aştiyane. Wê çawa bibe? Tiştên ku em ji xwe re pirsgirêk dibînin li cem we mevcûdin. Ama tiştê ku hûn ji xwe re weke pirsgirêk dibînin jî li cem me mevcûdin. Wê çawa bibe? Wê çawa bibe? Dibe em ser zemînekî hevbeş werin cem hev. Zemîna me ya hevbeş çi ye? Em pir dûr naçin. Pîvanên netewê yekbûyî ye. Pîvanên mirovahiyê medeniyetê ye. Hebûna milletan e. Ew qas. Dewleta Tirkiye ji bo çend Tirkiyên Qibrîsê çi dixwaze? Ew e armanca me. Dewleta Tirkiye ji bo Filîstîniyan çi dixwaze? Ew e armanca me. Tiştekî pir hêsan e. Basît. Net. Zelal. Hakan Fidan didomîne. Divê rêlber van helwestan neyê vekirin. Yani helwesta şerxwaz ya YPG dibêje. Hevkariya herêmî xwedî potansiyel in. Hevkariyên herêmî xwedî potansiyel in ku birînên Sûriyê derman bikin, di rastiyê de dibe ku zehmet bin. Pêşniyaza me ya sereke ew e ewlehiya canê gel were dabîn kirin, serwerî, yekparçayî axawelêt nekeve me tirsiye. Divê Sûriye ya nû welatek wisa be çand têde bi hev re bijîn. Lê her welat wekî me vîzyonekî avaker dernaxe holê. Mesela tiştî ku Hakan Fidan dibêje em jî dibêjin. Ama her welat wekî me vîzyonekî avaker dernaxe pêş. Behsa Fransayê dike, behsa Amerîkayê dike yan jî İsrail. Di bûyerên li Swêdayê de İsrail bûye yek ji aktorên serekê yên tabloya tarî ya ku derketiye holê. Divê em piştgiriyê bidin hewldanên Rêveberiya Sûriye yên ji bo vejandina saziyan û gel. Hakan Fidan divê derê de piştgirî dide bûyerên li Swêdayê. Yani dibêje İsrail tevlihevî derxistiye. Yani ê ku çûne êriş kirine. Ew çeteyên ku hûn piştgirî didin ne ew bûn? Ê ku çûn Swêdayê gule li gel reşandin. Ne endamên hêzên hikûmetê bûn? Ew bûn. Çi eleqa İsrailê pê heye? İsrail tenê ew parastin. Bi qasî ku ji wan hat. İsrail bi têra xwe neparastiye jî. Millet ji birçiya dimire li Swêdayê. İsrail erka xwe pêk neanî. Hêviya ku da durziyan tam neanî jî.
Hakan Fidan de domine. YPG qesede. Wisa de fikrin ku peymana dehê adarê zêde wan girê nade. Dibêjin pêvajoya Tirkiye bê teroriya li Tirkiye jî eleqeya wan pê nîne. Çi eleqe derdike? Maşebûna İsraîlê. Yani binêrin. Merv aqas heqaret li YPG nake. Eleqa YPG bi pêvajoya li Tirkiye tune ye. Eleqa YPG bi nizanim bi çi tune ye bi dehê adarê peyman meyman îmze bû. Eleqa wî bûyî tune ye. Eleqa wî tenê ew e bibe maşe di destê İsraîlê de. Vaya heqaret e. Dewleta Tirkiye bûye maşe di destê hêzên cîhanî de. Dewleta Tirkiye dixwaze ji xwe re maşe çêbike. Ama Kurd nabin ew maşe. İşê dewleta Tirkiye tune bila here bi Daişê re bi Heteşê re eleqedar bibe wan ji xwe re bike maşe. Ama tu maşeyekî dewleta Tirkiye bi kêr nayê ji bo têkbirina Kurdan. Na binêrin Şeybanî çê dibêje İsraîl gefê li me dixwe. Şeybanî zêde behsa Kurdan û Rojavayê Kurdistanê nake, pir hindik behs dike. Wezîrê Karê Derve Sûriye Eshed Şeybanî jî di heftena xwe de da zanîn, îro Sûriye rûbirûyê pirsgirêkên nû ye. Di serê wan de gefên dubare yên İsraîlê hene. Çavberdaya serweriya Sûriye, İsraîl ewlehiya welatên me dixe xeteriyê. Em rûbirûyê gefên rasterast û ne rasterast in. Dixwazin Sûriye perçe bikin. Jinûva avakirina Sûriye gelekî krîtîk e. Em her kesî şiyar dikin ku li Sûriye alozî dernekeve. Divê welat piştgiriya me bikin. Doh li Ürdünê em bi balyozê Amerîkayê barakira em civiyan, me mijara Swêdayê guftûgo kir, bûyerên ku li Sûriye diqewimin ji aliyê İsraîlê ve têne afirandin, pirsgirêk İsraîl e. Em dixwazin pêvajoyekê aştiyane hebe. Swêda di dîroka Sûriye de xwedî ciyekî girîng e. Durzî beşeke ji vaka Sûriye ne qet niyeta me ya dûrxistina wan tune ye. Sûriye ya Sûriyeyan e, yani Türkiye Türklerindir. Na, vira bahartkim hinekî cuda ye. Nabêje Sûriye ya Ereban e. Sûriye ya Sûriyeyan e. Ev gotineke rast e. Yani kî hemolatiyên Sûriye ve Sûriye ya wan e, ev rast e. Em dixwazin nasnameyeke Sûriyeyî hebe. Hûn dixwazin nasnameyeke Sûriyeyî hebe. Çima we navê Sûriye kiriye Komara Erebî? Çi gotina Ereb heye? Çima hûn dikin ya Ereb? Durzî heye, Kurd hene û ne tenê Sünî jî hene, Elewî jî hene, Êzidî hene li Sûriye. Ya ma çi icab dike em heftê û heft cara her tiştî dubarê bikin. Ji ber vê yekê vana hemî takiye ne. Vana taktik dikin. Di rastiyê de vana dixwazin pergala xwe ya yek mezhebî, yek zimanî, yek netew çê bikin. Halbikî pir ziman heye, pir netew heye, pir qewm hene. Ümmet jî nabe. Ümmeta İslamê têrê nake ji bo Sûriye. Ji ber ku Sûriye pir rengîn e. İnsanên gayrîmûslîm hene. Dibin we fehm kir. İcab nake ez bêjim. Hevando ji Amerîkayê dengek heye, îro dengê min ketiye. Çi ye? Ji Amerîkayê Marco Rubio daxife. Marco Rubio Wezîrê Karê Derve Amerîka însanekî nexirabe di mesela Kurd û Kurdistanê de. Ez vedigermicem we ha. Mustafa Koyun mala te ava. Yek ji birînên me ê giran ev muameleya ku anîn serê Lokman Birlik heqetin rast e merû nikare ji bîr bike. Dewleta Tirkiye heta ku lêborî nexwaze binêrin Lokman Birlik di dema AKP'de çêbû. Aynen weke Roboskiye. AKP dibe lêborîn bixwaze ji bar van kirinên xwe yên hovane. Rast e. Wezîrê Karê Derve Amerîkayê Marco Rubio ragihand ku Washington hewl dide biryarên Müslüman birayên Müslüman wekî rêxistineke terorê destnîşan bike û da zanîn pêvajo hîn di qonaxa amedehiyê de ye. Birayên Müslüman hûn zanin yek ji wan rêxistinan e ku Tayyip Erdogan jî endamê wê ye. Mursî li Misrê endamê wê ye. Li Sûriye birayên Müslüman hene. Gelek çeteyên girêdayî dewleta Tirkiyeyên li Sûriye
dibin banê birayên Müslüman de tê dikoşin. Amerîka eger vê rêxistinê bixe lîsteya terorê wê rewşinekî cudatir bibe. Rubio roja sêşemê di hevpeyvînekê xwe ya bi radyoyekî Amerîkî re got Amerîka hewl dide birayên Müslüman wekî rêxistineke terorê binav bike. Ev pêngav wekî pêngaveke dûr û dirêj û aloz binav kir lê teqezî kir ku xebat bawekê çalak didomin. Rubio da zanîn ku gelek şaxên birayên Müslüman hene. Divê her yek ji wan cuda were nirxandin. Yani birayên Müslüman ê li Misrê, ê Sûriyê, ê li Tirkiye ji hev cuda were nirxandin. Mesela AKP rêxistinekî millekî birayê Müslüman e. Tamam mı? İhvan-ı Müslümin. Dibêje ew bi berdewamî li komandin êrin da ku wan li gorî rastiya wan dest nîşan bikin. Rubio her wiha diyar kir ku Amerîka delîlan berhev dike da ku nîşan bide birayên Müslüman rêxistineke terorê ye û şiyarî da ku eger ne wisa be kom dikare li dadgehê li dijî vê biryarê derkeve. Ev daxuyanî piştî wî yekêtê ku senatorê Komarî Ted Cruz di tîrmehê de pêşnûme yasayekê pêşkêşî kongrê kiribû xwestibû ku birayên Müslüman wekî rêxistineke terorê were destnîşan kirin bi hinceta ku piştgiriyê dide komên çekdar ên girêdayî xwe yên weke Hamasê. Bila berê xwe bidin AKP yani eger adres dixwazin em dikarin adres ji wan re peyda bikin. Ne wisa hevan no? Niha em ê behsa meselên li Sûriyê bikin ez hinekî naber bidimê bi êrişa li ser Evrenselê hevan no. Niha rojnameya Evrenselê demekî dirêj e bi Tirkî weşanê dike li Tirkiye derdikeve rojane derdikeve Evrensel. Di êrişekê bi çekî de avahiya rojnameya Evrenselê ya li parêzgeha İzmîrê hate gulebarankirin bi şev saet 1:30 bû li dijî avahiya rojnameya ya li navçeya Konakî ya İzmîrê êrişeke çekdarî pêkat. Serê sibê hate dîtin li ser tabeleya avahiyê heft şopên guleyan hatine dîtin. Ka em helwesta polîsên dewleta Tirkiye bibînin. Êriş di saetekê de pêk hatiye ku avahiya nûnertiyê ya li taxa Alsancakê vala ye. Kesekî têde tûyê tune ye. Gule li dîwarê derve yê avahiyê bi taybetî jî li tabeleya rojnameyê ketiye. Di çarçoveya Lêpirsînê de li kamereyên ewlehiyê yên derdorê tê kontrol kirin. Piştî êrişê kesê bi navê İbrahîm Xalîl ya picî hate desteserkirin. Nûnerê rojnameya Everserê ê İzmîrê Özer Akdemîr li biryargeha ewlehiyê îfade da gilî kir li ser vê meselê. Nûnertiya rojnameya ya İzmîrê di derbarê êrişê de daxuyaniyekê daye çi dibêje piştî êrişê polîs hatine ciyê bû yerê gule kom kirine lê nûnertiya me ya İzmîrê agahdar nekirine. Agahî nedane. Ev êriş ne tenê li dijî rojnameya Evrenselê ye li dijî mafê agahdarbûna gele azadiya çapemeniyê li dijî hemû rojnamegeran e ku li pê rastiyê digerin û ev gefekî eşkere ye li hemî rojnamegeran li kesên ku dixwazin rastiyê bigînin civakê bigînin gel. Divê were zanîn ku tu gule, tu gef, tu zext nikare me bêdeng bike. Bila yên ku hewl didin rastiyê tarî bikin bizanibin. Rojnameya Evrenselê wekî doh îro sibê jî wê li ser şopa rastiyê biçe bibe dengê karkeran, ketkaran, bibe dengê bindestan wê rastiyê biqîre pênûsa xwe hîn tûştir bike. Hûn rojnameya Evrenselê diacîbînin neacîbîn nizanim ama qet nebe di mesela pîşê de hevkarên me ne em hem pîşe ne hem yani meslektaşin em jî ser em jî dibêjin silametî be hêvî dikin tiştekî wisa çêne be. Em dizanin yani dîsa jî êrişên bi vî şeklî êrişên li ser rojnameya Evrenselê li ser saziyên Dem Partiyê êrişên li ser malbatên Kurdan hemî aynî çavkanî ne. Çavkanî ne şaxisın. Çavkanî beyanatên Tayyip Erdogan, Devlet Bahçeli, rêveberên dewleta Tirkiye yên beriya pêvajoyê ne. Millet sor kirin. Çavkanî dadgehên Tirkiye ne. Çavkaniya van bûyeran pergala perwerdeyiyê ya Tirkiyeyê însan anîne vê astê ya cehaletê. Ku rê nadin toleransê, niyetpakiyê, mîna ku dewleta Tirkiye milkê bavê wan be. Ya însanên di rojnameya Evrenselê de dixebitin ew jî xwediyê Tirkiye ne. Fikir cuda ye.
Hevan no em bidomînin bi Bexdayê re. Li Bexdayê paytexta Îraqê di şewata malekî de heft endamên aynî malbatê mirin şewitiye. Bûyer li taxa Ûrê ya Bexdayê qewmî di wê şewatê de Esîr Rehman Abdulmuhsîn, hevjîna wî Xenza İbrahîm Abdulmuhsîn û 5 zarokê we mirin. Sedema derketina şewatê hîn nayê zanîn. Piştî bûyerê tîmên agirvemirandinê çûne ciyê bûyerê. Cenazê wan ji bo saziya bijîşkiya dadî ya Bexdayê hatine veguhestin. Li ser bûyerê lêpirsîn hatiye destpêkirin. Hevan û bûyerekî hinekî bi êş heye, ez ji we re bêjim, nava mesela revandina Kurdên me ê Êzidî qismekî mezin ê wan hêjî wendan e. Dema ku hêzên Daişê yên bi kontrola dewleta Tirkiye êrişê ser Şengalê kirin, çiqas mêr hene revandin, jin birin gulebaran kirin gorên komî, jin zarok revandin, bi qasî 5,000 jin zarok, ew jî ji xwe re kirin cariye sal 2014. Niha gorên komî têne dîtin, cenazeyên Kurdên Êzidî ji wê derê têne derxistin, rev bi rev, kom bi kom, cenazê wan tînin Şengalê vedişêrin bi merasimên bîranînê. Êşekî pir mezin e. Cenazeyên 22 Kurdên Êzidî yên ku li Şengalê ji aliyê Daişê ve hatibûn qetilkirin, piştî ku di encama testa Denayê de nasnamê wan hatin diyarkirin, îro bi merasimekî taybet hatin veşartin. Ev merasim heştemîn merasima bi kom a veşartina qurbaniyên komkujiyê bû. Kurdên Êzidî di sala 2014 de li Şengalê ji aliyê Daişê ve hatibûn qetilkirin, ji gorên bi kom hatibûn derxistin, piştî testa Denayê îro bi merasimekî hatin veşartin. Li Şengalê ji 91 gorên komî hîn jî 37 ji wan nehatine vekirin. Nasnameya bi sedan kesan hîn jî nediyar e. Hêjmara qurbaniyên ku ji gorên bi kom hatine derxistin û nasnamê wan hatine diyarkirin 296 kes in. Yê din nasnamê wan nediyar e. Bi hezaran hene. Qurbaniyên ku îro hatin veşartin xelkê gund û deverên Koçone, Herdan, Tilqeseb, Tilbenat, Hemedan û Qenînê ne. Ji sala 2018 heta li Şengalê zêdetirî 706 cenaze hatine dîtin. Heta niha. Ji bo testa Denayê ji Bexdayê re hatine şandin. Ji ber ku Daîş li holê tune ye, Daîş ji ber ku ne muxatab e, hemî dewletên ku piştgirî dane Daişê di serî de dewleta Tirkiye, piştgiriya dewleta Tirkiye ji bo Daişê îspat bû, derkete holê, eşkere ye. Bütçe hatiye veqetandin. Xweş tê bîra min. Dema ku Daişê lê xiz di 2 saetan de Musul dagir kir, di 2 saetan de Musul tamamê Musulê dagir kir. Hemî artêşa Îraqê revî, herkes revî ji wê derê. Rayedarên dewleta Tirkiye, şîrovegerên di televizyonên dewleta Tirkiye de derketin gotin Daîş wê berê xwe bide Kobanî. Çi eleqa Kobanî bi Musulê heye mesela? Zanîbûn. Ji ber ku ê ku plansazî çêkiribûn ji wan re dewleta Tirkiye bû. Daîş çiqas çek, alav, wesayetên eskerî yên Îraqê hene, hemî girtin, lê swar bûn, demekî pir kin da berê xwe dan Rojavayê Kurdistanê. û ji başûr veketinê, ji herêma Cizrê, ew ku dikeve aliyê Şengalê, ji binî veketinê Dêre Zor, Reqa, Tebqa, heta Kobanî hat. Qismekî mezin ê Rojavayê Kurdistanê dagir kirin. Temamê Kobanî dagir kirin, tenê yek taxekî mabû. Wê rojê hevalê min ronî riha behsa wê taxê dikir ji ber ku ew bi xwe jî li wê derê bû. Di encama şer û pevçûnekî pir mezin de hêzên Amerîkayê jî ketin dewrê, pêşmerge jî hatin wê derê, sînerjiyekî di nava Kurdan de çêbû, yekbûnekî di nava Kurdan de çêbû. Hêdî hêdî ew Daîş bertaraf bû. Têk çû. Bi têkçûna Daişê re
Kobanî dema rizgar bû, êdî hemû heremên din jî rizgar bû. Heta min mitçû. Ama dewleta Tirkiye bi xwe negirt. Ev têkçûn ranegirt. Ji ber ku ev têkçûna dewleta Tirkiye bû. Hêzên Qesedê xwestin ji min biçî hêdî ber bi Efrînê ve korîdorekî ve bikin. Heta bavê çûn yani Bakurê Helebê wê derê de dewleta Tirkiye ji Ezazê ve ketê hat heta bavê pêşîl Qesedê girt. Wê derê de 2018 de jî çû Efrîn dagir kir. Şerekî pir mezin qewmî li Efrînê. Du mehan ajot. Bi hezaran însanan jiyana xwe ji dest da. İnsan perîşan bû. Koçber bûn. Ev piştgiriya Daişê nine çi ye ji me re bêjin? Hat Serêkaniyê dagir kir. Serêkaniyê nûzikê Kobanî ye. Di navbera Kobanî û Qamişlo de ye. Ev piştgiriya Daişê nine çi ye? Tişta ku Daişê nekarî bike dewleta Tirkiye kir. Wextê ku temamê Kobanî rizgar bû, rojekî serê sibê Daişî ji Tirkiye ve yani ji Bakurê Kurdistanê ve bi alîkariya dewleta Tirkiye ket Kobanî bû sebebê şehîdbûna bi qasî 300 însanan rast gulebaran kir. Müzîkekî Kurdî ve dikin tên nava Kobanî müzîkekî pir bi dengiya Kurdî ve dikin herkes ji malê xwe derdikeve derve. Wê demê gule diraşînin ser her kesî. Qasî 300 însanê me sivîl jiyana xwe ji dest didin. Hemî şehîd. Dewleta Tirkiye nekir kî kir? Niha di pêvajiyekê bi vî rengî de dewleta Tirkiye ji bo samîmiyeta xwe îspat bike dibe pêşî li kirinên xwe mikur were. Mikir ama ez poşmanim. Mikir êdî ez nakim. Min hevalbendekî şaş hilbijart diviya bû ez li gel Kurdan bama. Ji ber ku ji sisyan parekî hemwelatiyê min Kurdin ê rojava jî eqrebeyê wan in dibe ez piştgirî bidim eqrebayên hemwelatiyê xwe. Ez poşmanim min nekiriye. Dibe van rastiyan bivêje. Heta nebêje ez bawerî bi dewleta Tirkiye nayînim. Suçê xwe dibe îtiraf bike dewleta Tirkiye hevalna. Me pir êşk kişand. Gazê kîmyewî ku dewleta Tirkiye li Serêkaniyê bikaranî ew qeyrîna wî zarokê me ji bîr nekiriye. Suçê mirovahiyê ne nayê ji bîr kirin. Tu însanekî nikare bide ji bîr kirin. Hin suç hene demkî ne? Hin suç hene suçê mirovahiyê ne. Heta jî suçbar dikarin werin ceza kirin. Yani kîjan însan dikare bibe bide ji bîr kirin? Em di nav da mezin bûn. Rojane me nûçe çê dikir, me nûçe pêşkeş dikir di televizyonê de. 24 saat bê rawestan rewşa awarte hebû. Di dagirkirina Serêkaniyê de jî ya Efrînê de jî. Bê rawestan hayeme ji hemî bûyeran heye. Bu hafiza li cem me. Bu travma. Bu nexweşî. Em weke civak nexweş ketin ji ber van bûyeran. Kî ye berpirsiyar? Daîş e. Daîş tune. Daîş tune. Dewleta Tirkiye. Canan nêrin kêmasî hene, canan suç hene. Mesela dewleta Iraqê ket nava hin kêmasiyan. Eskerê Iraqê uniformayê xwe derxistin revîn. Tirse. Eskerên Esad uniformayê xwe derxistin revîn. Tu derekî neparastin. Vana kêmasî ne. Ha êrişî wan li ser gelê sivîl elbette suç ez behsa wan nakim. Ama dewleta Tirkiye pir baweyekî eşkere piştgirî da Daişê û çeteyên weke Daişê feq nake û hem Sûriye tevlî hevkirin û hem jî mala Kurdan xirab kirin. Ez van tiştana dubare dikim hem ji bo dixwazim bibe hefiza, bibe arşîv û hem jî dixwazim ev nesla me a teze, gencê me ku li me godar dikim bila haya wan ji meselê hebe.
ام درباسی باشوری کردستان ببین شرکت سومو یا ایراق راگاند که حتی ایرو پترول هرم کردستان راده سیوان نهاتی کرن لی اگر راده سیوان وری کرن او جبو فروتن آماده نه هلبرین لقادن هرم کردستان روزانه نزی 330,000 برمیله 50,000 برمیل پترول جبو بکارین روزانه اف پترول برای بندر جیهانه یا ترکی درباسی بازار جهانی دبه سدم قدکرنا معاش انجی پترول دولت عراق معاش ناشینه جهرما کردستان را جبر کل بندیه کو اف پترولا باشور کردستان جیرا بچه ایجا حتی کو پترول نگره معاش ناشینه ایدی معاش شاندیه نشاندیه نزانم اما مها گلان سانکی شانده بو هوان نو هم پر مرخ دکن 15 طبقه سی به 15 طبقه ریخستنا کو 15 طبقه دا دست پیکرن پارتیا کارکرین کردستان خواه فسح کر تفگرا سیاسی یا ملت کرد هیه ایرو یعنی تشتی کو جبر پککی مایه تفگرا سیاسی یا کرده اموسا دو بیشن 15 طبقه چه واد بینه گلو بگوهرین او و گوهرین نوره به پیواجوی ره 15 طبقه واتیا خواهنده کر یان 15 طبقه دیسا وکه زمان بری روژه کی پیروزه روژا وژینه روژا وژینه چما مهمه مرو ود بجه مینا کو تو تشتکی بخی بوزه قشاد گره باشه ود بجه جنوبات حیاته روژا وژینه ملت کرد دناوات ترسه کی پر مزنده دجیا 28 سرهلدان کردان تمامی تک چوبون ریبر وان هاتبون دار وکرن هاتبون کشتن شهید ببون تشتکی لولی نما بو زمان کردی ندهات آخفتن روزنامه کردی تو نبون پر کم جسالن حشته شون و هیدی دست پیکر هن لبو تفگر چی بو بلکه نه حشته سالن هفته هم بیشن سال هفته شون و هوایکی شورشگری لجیهان دست پیکر باندور لترکی جی کر باندور لکردان جی کر اما پرانی دبن ناوی شورشگریه چپکری ده یعنی فکره نتوا کرد پر زیده نل پیش بو حشتی و چاره ام بنیرن پارتیا کارکرین کردستانه یعنی جی KCK وکی تفگیر سیاسی کرد چوا بحثا 15 طبقه که جبوان چی ifade که ایرو هفسروکاتی کنسیه رهبر KCK به وسیله سالوگرا 41 یا 15 طبقه 1984 داخلینیه که نویسکی بلاف کریه جبو مروواهی هینجی نرخان دا آفرینه 15 طبقه رزدار مراد کارایلان وی روژه اجرات بجون فرماندار نتیوی وی روژه دبیجه گوتنا وژین جبو همی ججنان بکار نینا مثلا آوابونا پارتی کارکری کردستان هه روژندن هنه آوابون انگلک تفگران هنه نه روژن وژین نه تنه روژه که وژین هه اوجی 15 طبقه اوسا پیناسید که جبرویه که چقاش دستی وته به شاهی پیروز بکن جبرکو یکو هبونا کردان مسوگر کر او روژه البته برخودانا سالن حشتی یا لزندان آمده گرینگه یعنی او کب نشوپیا برخودانه ایرو املت کرد اگر اموسا هنک سربلندی بخواب باور تردگرن اف همی بخیر برخودانا زندان آمده سرم بلند کرن اما که قوم و که ملت ام لهم بر راقی خو سربلندن ام تجار سری ناتبین نه هزین دولت ترکی نه هزی کدن او بو عادتکی بو که نشوپیکی پر مهمه چنده کو چند انسانان د زندان د ژیان خوش دستان صرف لګوري گوتنا دجمنی خو ته نه گریم اعتراف نکردن پشمانی خو نه انیزمان چند هزار انسان ژیان خوش دستا باور بکن هوانو او 17,000 انسانن کو بربازن فاعلی مجهول هاتن رواندن و کشتن تف جبر کل بر خودم نه هاتن کشتن
Devleta Tirkiye wextê însanekî direvîne pêşî dide sondê, dixwaze li xwe mikur were, dixwaze poşmaniya xwe beyan bike, dixwaze bêrûmet bike, ew însanê ku wê bêrûmetiyê red dike tê kuştin. Paşê jî cenazê wî davêjin nava zeviyan. 17,000 însan bi vî şiklê. Welatparêz bûn, ne milîtan bûn. Însanê helê xwe bûn, rojnameger bûn, siyasetmedar bûn. Îja ji ber vê yani tiştek ku me li ser piyan digire, serê me bilind dike li hemer raqîbê me 15 tebaqa 1984. Keceke dibêje pêngava 15 tebaxê ya dîrokî pêngaveke dewam dike hêjî. Hem ji bo gelê Kurd, hem jî ji bo mirovahiyê hîn jî nirxan, qîmetan diafirîne. Tekoşîna azadiyê ya mezin hîn jî bi ruhê vê xetê, bi ruhê van pîvanên bi pêş dikeve. Weke ku li dîrokê hatiye nivîsandin, pêngava 15 tebaxê ne tenê fîşeka destpêkê ya li hemberî dijminê qirker, mêtînger û înkar bû. Her wiha fîşekek bû ku li qereqolên di mêjiyan de jî hate xistin. Tiştek ku ez behs dikim ew e. Tirs şikand. Beqasî ku çalakiyekê leşkerî bû her wiha şoreşek mêjî jî bû. Ji ber vê yekê encamên mezin afirand. Îro jî pêngava 15 tebaxê veguherîna dîrokî pêkitîne. Di pêvajoyê aştî û civaka demokratîk de pêşketinan û afirandina encamên dîrokî dewam dike. Divê bi moral bin. Kelecan, heyecan, tevlîbûneke girseyî were pêşwazîkirin ev roj. Çewa ku heta niha hate kirin ji neho pê ve jî divê milletê me, gelê me hemû dost pêngava 15 tebaxê ya dîrokî bi giringiyek mezin, bi moral, bi kelecan, bi tevlîbûneke girseyî pêşwazî bikin, bi vî şiklê pîroz bikin. Li ser vê bingehê em bang li her kesî dikin ku bi rihê pêngava 15 tebaxê bi dilsoziya xurt ya bi azadiyê, hişmendiya demokratîk, rêbaza têkoşînê, pêvajoyê aştî û civaka demokratîk pêş bixin, têkoşînê mezin bikin, em cejna vejînê li her kesî pîroz dikin dibêje keceke hevan me. Dem baş, silav rêz.